لە ئەڵمانیا چیرۆکێکی سەرنجڕاکێش هەیە، فەرهان فەرحان حەجی قوتۆ هەیە، خەڵکی شنگالە، یەکێکە لەوانەی کە لە بڵێین لە کاتی هێرشەکەی داعش لە 2014 بۆ سەر شنگال و فەرمانی ئێزیدیەکان لەوێ ڕزگاری بوو، ئێستا لێرە بۆتە شۆفێری شەمەندەفەر، شۆفێرێکی زیرەک و بەتوانا، گەنجێکی یانی بیرکەرەوە لە ئایندە بۆ خۆی ئێستا لەگەڵمانە ڕاستەوخۆ لە شاری کاسڵەوە. کاک فەرحان چیرۆکە بەڕاستی بۆ من گەلەکی باڵکێش بوو چاوا تە هزر کرد یانی کەسەکی کو لە شنگالێ هاتیە لە شنگالێ ئەم دزانین نە شەمەندەفێر نە ترێن لێ نە نە تشتەک لێ نە یانی تنە عەرەبە هەنە سەیارە هەنە لوێ دەرێ تە چاوا هزر کرد کو ببی شۆفێرێ ترێنێ شەمەندەفەری. ئیوارە وەبخێر هûn çilon in çi halê we ye gelek memnûn ji ber heka we wext da min we derfet da min ez bipeyivim mala we ava weke te gotî navê min Ferhan e Ferhan Hecî Qutu ez jî Şingalê me Êzdî Şingalê Sîba Şêx Xidir im da Hecî Ciwamêrî guhê xwe da qenatê we zanibê ez kî me min nas bike. Erê brao ez weka her xortekî êzdiya bi rastî gelek xort êzîz nas dikim hatine vê derê şixulê kirîkara dikirin amiltî ê weke gotî pehletî dikirin. Ez jî pehleyek bûm min şixulê wisa dikir heta rojekê ciwamêrekî gote min ku zimanê te yê elmanî heye çima tu nabî sayiqê trênê ê qitarê. Bi rastî ew galegal bû û li serê min de çêbû, min got balê min jiyanê kêfa min hatê, min guhê xwe dayê tê, min li vîdeoya nêrî, min got ez ê çê bikim. Û weke gotî bi wê galegala heke wî ciwamêr jî min re gotî fikre kete serê min û ez bûma sayiqê qitarê. Gerek baş e. Kak Ferhan xweşiya şofêrê trênê çi ye? Yanî çi tiştek tê de heye ku bo te xweş e bi rastî? Tiştê herî xweştir bi rastî tiştê ke mirov li pîşa xwe dibîne. Yanî ez ê bêjim ev rengê dike mirov li pîşa xwe dibîne, ev lewnê dike mirov li pîşa xwe dibîne û tiştê êka yanî cameke wa mezin tu li wê derê rûniştî tu pîşa xwe wisa xweş dibînî bi rastî ev tişt ji min re gelekî xweş e. Tiştê dî ê heke meselan ez wisa xweş dibînim ez mesûlî ser nefsa xwe me. Ez li qitarê dihemlê dişixulim ji ber êlekê min jî gelek nas bikin ev ê qitarê dihemle ez hemlê dibim û dînim ez bi kêfa xwe me bi rastî xweşiya şixulê min ev e. Trombêl ajotin hêsantir e an jî tren ajotin? Çunkî mezintir e ne? Tren gelekî mezin e. Rast e, tren gelekî mezin e. Ev dîtina me li ber dilê me ajotina trênê xweştir û rehettir e. Rehettir e bi gelekî. Mesûliyet gelek e. Mesûliyeta ruhê însan e. Tu zanî trên ne her însan karê trênê baş bê. Ne her însan derfet heye, firset keviyê dê trênê baş bê. Trên ne weke erebê ye, seyare, terempêl em ê wisa jî re bîjin. Yanî heke mirov hate hemrekî, gihişte hemrekî mezin bû, raşid bû, mirov karê îcazê derêxê û bûye yanî terempêleke xwe bikirê baş bê. Trên ne wisa ne. Trên bi rastî tiştekî î muxtelif e, tiştekî mezin e. Mesûliya wê gelek e, bes wê mesûliyê xweşiya wê jî gelek e. Baş e. Yekî ku bixwaze niha bibe şofêrê trênê li Elmanya, yanî ciwanên dî êzîdî ku nûke me dibîstin an jî tu bêje her Kurdistaniyek gerek çi bike nesîheta te bo wî çi ye? Çawa ew jî dişê bibe şofêrê trênê? Temam baş e. Ez ê cewaba vê peyva te xweş dim. Rastî cimaeta me Şingalî, Çêş, Welatşêx, Êzdî tewasila min kirîne min cewab daye iş Silêmaniyê cimaeta me Sora silavên min ji hemû re. Xelkê me yê Badînî ji Rojava iş her erdekî zimanê heke ji zimanên fî min dikin tewasila min kirîne min gotiyê ez dibîjim heçî xort û heçî keçika heçî qîza me keçika me bivê vî şixulî bike ev Ev şixul kêrî her dua tê. Kar kêrî keçik û şebaba her dua tê. Li xwe bi zehmet neyêxin. Tiştekî bi zehmet nîne. Li Elmanya û Ewropa firsaheke heyî mixabin li ba me nîne, li dewleta me nîne û li bajarê me nîne. Yanî li vê derê li xwe bi zehmet neyêxin. Her tiştekî mirov karî bi dest xwe ve bînê û ez bi rêya te û qenatê we dibêjim heçê galegala min dî peyva min dî çi jî re bivê çi suala wî hebê karê tewasila min bika bi min re bipeyivê ez ê bi zimanê me jî re bîjim bi zimanê me tiştekî xweş jî re we dihînim ke jî fîm bika û bila jî netirsin. Min vîdeoyekî xweş çêkiriye ez ha we dibîjim ez dibîjim ev vîdeo ji keç ku xortê di me re. Erê. Gelek spas kak Ferhan Hecî Qutub. Xwedê yanî niha ez kurdiya te dibîstim axiftinê te yê xweş. Eynî tu nûke îro li Şengalê hatibî dizanî wekî her wekî Şengalê diaxivî. Sihet xweş dest te sax be gelek gelek spas ku digel me bûyî. Ser çava.